Ew çi eger in? Heta ha wel Xudanê dikin tewbe neket. Heta wel Xudanê diket vêca berdewamê ser gunha, berdewamê ser terka ferzê Xwedê, berdewamê ser kirina ha heramî tiştê Xwedê hejî neket. Gelek egerê tey. Gelek rêgirê tey wel însanê dikin heta tewbe neket. Êkê ji wan rêka got eva ye wel însanê diketin heta ew ha tewbe neket. Însan demê guhê xwe digirît û demê çavê xwe digirît ji heqiyê, demê dilê xwe digirît ji heqiyê. Ev e mestirîn eger e gelek cara heta ew tewbe neket. Hindek însan ne dixînît û ne guhê xwe didetê û naxwe ne xêrê qebîl diket. Însanê xandiye hey dixînît, mutalaê diket, lê digerît. Di hendî dibêrê û li wêre hinek kitêbek xand, hejê kir, aqilê wî lê birî, ha dilê wî nerm û tewbe kir. Yê hey însanê hey nezanî bixînît, bes guhê xwe didetê. Şîretê seydayê, mamosta li vîdyoya li erda dersa guhê xwe didetê. Di hendî carekê erdekê axivina seydayekê gelek tesîr lê kir. Gelek heş axivina wî kir evî vî însanê henê. Axivina wî aqilê wî gelek jê birî, keyfa wî pê hat. Dê bîte sebeb dê tewbe ket. Yê hey dilê xwe dê bo heqiyê veket. Ez nizanim bixînim. Ez guhê xwe jî nedamê bes erdekê axivneka xêrekê got, axivneka başekê got, dilê min ê vekiriye. Ez axivna xêrê qebîl dikem. Heve jî gelek cara tesîr lê dibît û tewbe diket. Eger însanê çavê xwe girtin ji heqiyê û berê xwe nedayê û nexand û guhê xwe nedayê, dê mîn te tariyatiyê de, dê mîn te cehaletê de, dê mîn te di gunehê de. Çunkî ev e çava însan gelek cara heqiyê dinasî. Ha dê çava bînê dê kevîte dilî, gelek cara guhê xwe de tê dê ev heqiyê kevîte dilî, gelek cara dilê xwe dê veket. Ha gelek cara heta me zanî hinde sayeq hebûne xelk li gel siyar bûy. Yanî kasêteka, muhazireka, xutbeka, seydayekî ya ya şûlî însanê digel de guhê xwe dayê. Ha dilê wî yê yanî mirtah bû, yê hecê kirî, bar kê got yê tewbe kirî û yê rûnketî ne xar û yê peşîman bûy, yê gotî ez û filan ku nehê dî jê xilas. Êdî ev eleqata heram gel filan ku çê got min terk kir. Êdî ez û ereq vexwarin jî xilas. Êdî ez û ha terka nivêja êdî ez nivêja kem, êdî ez û Quranê xînim. Êdî ez jî ke ez dersûkê kime serê xwe yanî meqsed însan lazim e xwe negirê ji heqiyê. Lazim e ji heqiyê nerevît. Çavê xwe mutalae bike berê xwe bidê. Tu bi xwe bi xwe bixîne kitêba mutalae bike, kitêbê şer'î bixîne, dê wel te ket gelek cara tu dê tewbe key. Tu dê ilmê Xwedê xînî, şerîetê dê xînî, guhê xwe bide ders û nesihetê seyde û mamostaya, dilê te dê nerm bît. Dê beref axiretê ve çî, hizra te dê beref axiretê ve bet, îmana te dê bi quwet kevît, bîra te bi Xwedê deyîn te ve, xêrê dê ber dilê te şirîn ket, heramî ber dilê te dê reş ket. Ev e egerekê horîkarekê heta em tewbe bikeyn. Eger me ev e nekir, em mîne cehaletê de guhdariyê nekeyn, nexînîn, mutalaê nekeyn, gelek cara dê mîne ser gunehê û zî em tewbe nekeyn.